Kurdên Şebek ji başûr û naverastê Iraqê ber bi başûrê Kurdistanê dihên. Heta nûke nêzî 8000 xêzanên Kurdên Şebek bo devera Berdereş hatine û hatina wan jî bi daxwaziya nûnerên Şebeka bûye û bi razemendiya Serokê Herêmê. Ew awarekan 80 li ser sed yan nav Herêmê Kurdistan in, 20 li ser sed ewane belav bûn li mihafezatê dî û îsta me bi serahet spasî Serok Berzanî dikeyin ka ewa ke ruxsetî da me ka ême ewane ji bînin ew 20 li ser sed teş bine hemûyan bêne nav Herêmê Kurdistan. Belam ême ke Kurd în, Kurdê resen în, ême bi serahet xoman ew ro hesab nakeyin bi aware nav Herêmê Kurdistan. Ew Kurdên Şebek yên mezheb Şîe li demê hatina DAIŞ bo Mûsil ji navçeyên xwe ber bi başûrê Iraqê çûbûn. Nêzî hezar gencên Kurdên Şebek jî çûne nava rêza Heşda Şe'bî de û heta nûke 15 Kurdên Şebek di nav Heşda Şe'bî de hatine kuştin. Di beramber de fewceka 500 kesî ji Kurdên Şebek wekû Pêşmergehê Kurdistanê li bereyê Xazirî li nava erkê xwe de ne. 500 genc van teteweyên kirine ser Wezaretê Pêşmerge bîne pêş focê Pêşmerge man heye li Xazir ser mîlakê Wezaretê Pêşmerge hendê tişt nav Cunûbê Iraq wextî xweyan bîne Heşdî Şe'bî îste ewaneş zurbeyan betalyan kird wextî geriyan bo Kurdistan ewaneş betalyan kird li Heşdî Şe'bî û hendê 500 ji polîs man hebû bedaxewa hendê leyanî siyasî be ser Malikî ew qerarêt leğwkirdinî me eskerê duberdan yan leğî çûne bo Bexa. Bi gotina wan Kurdên Şebek ew ên li naverast û başûrê Iraqê dihêne başûrê Kurdistanê ku ji niha de ew jiyaneka xweş û aram diborînin. Ew Kurdistan heme erdê me ye. Em şebekin li dihên lê neçin bo Besra ew Heşd Şe'bî ew heme qeyd. Me hemî tabiî Kurdistan e. Wallahi gem nezamat wallahi nezama Berzanî gelek baş e. Mewad deynêt, hemî çi deynêt, ewa eyd ewa hat, ewan du min eyal heye biçik yetîm li bab li dekê. Başîk û Hemdanî û Be'zan û Xusrebat û gund û navçeyên Kurdên Şebeka tê de yêt berbelav in. Ji 56 gundên Kurdên Şebek, 11 gundêt wan heta nuha ji layê Pêşmerge ve hatine kontrolkirin. Çekdarên DAIŞ bûne egerê çûlkirina 56 gundên Kurdên Şebek ku di wî demî de hin berev başûr û naverastê Iraqê çûn, hindê dijî berev navçeyên Kurdistanî hatin. Lê ji niha de wekû perlemanter û nûnerên Kurdên Şebek dibêjin, ew ên çûye başûr û naverasta Iraqê jî hez dikin berev başûrê Kurdistanê bihên. Karwan Elî Rûdaw, Kempa Berdereş ya Kurdên Şebek.